Her kes dizane ku li Rojavayî Kurdistanê yek ji berhemên çandiniyê herî girîng pembo ye. Bi tevî ku di van salên dawiyê de çandiniya wî paş ketiye ango rêjeya wî kêm bûye. Di vê demê de em dizanin ku xelkê ango cotkaran dest bi palahiyê kiriye yanî pemboyên xwe berhev dikin. Di vê demê de bi taybet Rêveberiya Xweser buhayê kîloya pembo bi rengekî fermî eşkere kir û diyar kir. Li gor daxuyaniya Rêveberiya Xweser dê her toneke pembo bi 600 dolarên Amerîkî ji cotkaran bikire. Li heremên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pembo wekî mûsima havînê ya herî girîng e. Îsal li heremê 250,000 donim hatiye çandin, çav li rê ye ku hilberîn bigihêje 75,000 tonî. Piştî gelek duduliyên di nava cotkaran de Rêveberiya Xweser buhayê kirîna her kîloyeke pembo bi 60 sentên Amerîkî diyar kir.